Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM di xelekek nû ji koşeya peyvên ristî em ê helbestek ji helbestên helbestvan Ebdî Çaço ji we re pêşkêş bikin. Ka destê te, ka destê te em pêk va biçin derya xwîna şehîdan, xwe fêrî melevaniya evînê keyn. Ka destê te em pêk va biçin balava gunehan, keçeliya xwe, guriya xwe di germava golên rondikêt dayikên pakrewanan de bişon, paqij bikin, xwe hênî nivêja dilsoziyê bikin. Ka destê te em pêk va biçin serdana şehîdê bênav û sirûda Ey Reqîb em li hev vegerînin. Xwe hînî helwestên herman bikin. Ka destê te em pêk ve biçin gorên Savakên Amûdê, Zêwa, Helepçe, Amedê venêrin, bijmêrin. Hindî jimara wan sermanê evîna welatê xwe bibin. Ka destê te em pêk va biçin sehkin dîroka xwe, jê nas kin binyada xwe, azar û derd û xemêt xwe da em ho bibin rû bi rû. Ka destê te em pêk va biçînin girnijînekî, gulekî azad bikin kevokekî, ava bikin dibistanekî, ka destê te, ka destê te.